Aygül Azbay, jinek Diyarbekiriye ku 17 salin karê kulîlkfiroşiyê dike. Aygül Azbay piştî demekê di karê xwe de xwe pêş xistiye û rengeke nû daye pîşeya kulîlkfiroşiyê. Jina jî hatî bi awayeke cawaz karê kulîlkfiroşiyê dike û her roj berê xwe dide bazara fêkî û zebzeyan. Li bazarê fêkî û zebzeyên reng bi reng jê digire ji bo ku berhemên xwe yên rengîn jê çêke. Aygül Azbay li gel pîşe û debarê di heman demê de bi çavê hunerekê li karê xwe dinêre û ji fêkî û zebzeyan qevdên rengîn çêdike û dibêje ew ji karê xwe gelek hez dike. Pazarê gava müşterî telefon dike ez tên pazarê bi destê xwe dievjînim û dibim anî bere tiştekî teze be nû be xirab nebe mer mehcubiyetî nebîne ji bo wî ez tên pazarê bi xwe ez tên dijêrim dibim çê dikim. Çi qas renklî be ew qasa da xweştî teva xweş xwanê dike. Şerm gava müşterî de napirsa vê tevaqa çi qas e. Em anê tên ji bo wan em divên bera tiştekî baş verin dibe mehcubiyetî tune be wisa. Aygül Azbay piştî danûstandinê vedigere kargeha xwe û bi baldariyeke mezin dest bi çêkirina berhemên xwe yên cawaz dike û heta jê tê bi rengên cuda qevdên nû çêdike. Ya herî balkêş jî ew e di dikana kulîlkfiroşekê de îsotên tûj werin pêşandan. Aygül Azbay dibêje ji xwe wê bi îsotan dest bi çêkirina qevdên rengîn û cawaz kiriye. Vê sala hema sevat bû zibistanê işte müşterîkî me telefon kir got ez îsota dixwazim min ser de henî hewesa dike car telefon dikin tiştê wisa dibêjin tişta dixwazin porteqal heye lîmon heye filan min jî got henî ew e got ez rast dibêjim got ez dûrim ez dixwazim henî ji pîreka xwe re bûketkê gulna îsot bişînim. من hani serî de ew nekir min got dixapîne nîvsa şû da telefon kir got îsotê min hazirin ez dixwazim hani tî îsotê bivî malê tenê papîreka min min çê kir. Aygül Azbay dibêje wek jinekê ew keyfxweş e ku dikare bi keda destê xwe debara xwe bike û xeyala wê ya herî mezin ew e ku rojekê derfeta wê çê bibe û bi keştiyê derbikeve geşta cîhanî û heman demê de jî li ser lêkolîn û lêgerîna bo berhemên cawaz û nû jî her dem difikire. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.